تماشەوانێ هێژە ئەف دەماتە بخێر بێ پرسیارێک من ji te heye gelo ya ku min û te dike Kurd çi ye dibe ku gelek tişt bên aqlê mirov lê di hêşê min de hew bersîvek heye ya ku me min û te dike Kurd ev ziman e ev zimanê ku ez niha bi te re pêdaxafim zimanê gelê me yê bindest zimanê çandeke dewlemend û dîrokeke xembar hebûna me wek Kurd her ev ziman e ev emanet e û divê em xıyanetê li vê emanetê nekin binivisînin û bixwînin ji ber ku bê Kurdî perweriyê ne kurdayetî dibe û ne jî Kurdperwerî saf û rêz